Êvar baş guhdar û bînerên Radyoya Bûyer FM hûn li ser pêla 103.5 li me guhdar dikin û rêya weşana zindî ya rûpela me Bûyer Erebî li me temaşe dikin. Xelekek nû ji bernameya Şev Hest li gel min Şev Hesen dest pê kir. Mêvanê xeleka me nivîskar û helbestvan Cemîl Dahri dem baş mamoste. Dem baş gelek spas. Dem baş ji bo hemî karmendê ku aniha bi me re. Belê gelek spas ji bo hatina te. Belê guhdar û bînerên me ji xwe me raporek di derbarê kurte jiyana mamoste Cemîl amade kiriye. Em lê guhdar û temaşe bikin û em vedigerin dest bi xeleka xwe dikin. Helbestvan û hunermend Cemîl Dahir ji zayîna sal 1977 ane gundê Til Nayîf yê gundewarê bajarê Hisîçayê. Xwendina xwe ya seretayî li gund qedandiye û qonaxên piştî wê li bajarê Hisîçayê hetanî bawernameya Peymangeha Werzişê wergirtiye. Helbestvanê em behsa wî dikin helbesta xwe tenê bi zimanê kurdî dirêse. Di hin kovar û rojnameyên navçeyê de berhemên xwe weşandine. Cemîl Dahir weke hunermend jî tê nasîn. Di hin ahing û çalakiyan de jî bi hunera xwe beşdar dibe. Ew amûrjenê alava tembûrê ye û hin stran awaz kirine û gotine, ji wan jî helbesta Seydayê Cegerxwîn Were xanim bi qurban im. Were xanim, xanim, were xanim. Bi qurban im xanim. Dîwaneke helbestan ya Cemîl Dahir anha li ber çapê ye. Helbestvan Cemîl Dahir di mehrecana Osman Sebrî ya wêjeyê de sala 2020an xelata duyem a helbesta kurdî wergirtiye. Ew anha endamê Yekîtiya Nivîskarên Kurd li Sûriyê ye û cîgerê Desteya Karûbarên Civakî li herêma Cizîrê ye û ji neşteciyên bajarê Qamişloyê ye. Careke din dembaş guhdar û binêrên Bûyer FM, dembaş careke din mamoste Cemîl. Ka em bi helbestekê dest pê bikin. Hema wiro yekser? Yekser. Tamam ez Şeva dixwazim helbestê ye. Madem em ê bi helbestê dest pê bikin. Ez dixwazim helbesta a yekem a min nivîsan. Rastî bi bi rengê ê nûjen e. Ji xwe wilo yanî cihekî wênî taybet di dilê min de heye ev helbest ji ber ku a yekem e yanî. Ez dixwazim wê bêjim. Sernavê çi ya wisa? Berxê bû beran. Berxê bû beran. Kerem bike. Dihat xewna min her çend şeva mirovek lê wekî hova kir di desta xwîn li deva ser jê dikirim weke berxa Perçe dikirim, par dikirim. Perçe dikirim, par dikirim û belav dikirim li kesê xwe û dost û merva. Û îşev çawa min serî danî dîsa hat. Dîsa hat û bi xwe re anî. Kêr û li ser qirka min danî. Lê vê carê, lê vê carê ez lê çeng bûm, pir bi hêz bûm, pir bi deng bûm. Birayên min li dor min bûn, heval tev de ji dest min bûn. Wek volkanê li rû ker bû, lê ji sedê sala dikelî û der bû. Geh fûriyam, geh qûriyam, Geh jê dûr bûm, geh lê nêz bûm û her dem wek agir û gûr bûm. Nema berx bûm, ez beran bûm. Û ev gotin min jê re digotin û tilî li ber çavî wî cotin. Nema berxê li ber kêr im. Nema ji te re das û bêr im. Nema li dengê te guhdêr im. Nema kurdê do û pêr im. Nezan. Nezan û şaş û dîn û gêj im ko li cenga te xwînê birêjim. Te pir ez kor û lal hiştim. Te pir ez kor û lal hiştim bi saxî çend carî kuştim. Tim tu li jor li jêr hiştim. Bes e êdî. Bes e êdî tu li pêşî ez jî piştim. Tu li ser piyê min bû barek, ji sedê salan de ne salek. Lê nema bi xêra te me carek. Va kur tev destê min digirin. Pev re dijîn, pev re dimirin, bûne yek dest wekî şêr in, wekî lehî, wekî pêl in. Li hember min, li hember min nema karî, di bin lingan te dihêrim. Tê vê carê li min guhdar kî. Tê vê carê li min guhdar kî ev hezar salî guhdêr im. Binêr çawa çerx digerî. Binêr çawa çerx digerî ku tu bû berx ez jî kêr im. Lê çi car ez wek te nakim. Talan nakim, wêran nakim, dizî û kuştinê nakim ji ber ku ez Bi rastî ez xwedî ol im. Xwedî rûmet, xwedî soz im. Xwedî çand û xwedî doz im. Ji sedê salan zimanê te ez dixwînim. Bi hezaran daxwazê te ez pêk tînim. Û ne bi dest xwe. Û ne bi dest xwe di bin alaya te radiwestim. Û ji ber vê jî seydayê me cegerxwîn bû. Û em jî tev de dil bixwînin. Lê ji îro pê ve zimanê xwe zê bixwînim, daxwazên xwe zê pêk bînim, alaya xwe bilind dînim. Wez mizgîniyê didim Seydan. Cegerxwîn bû ji ber Kurdan digo ma yek nabî beran. Seydayê min bivê yekîtiya Kurdan. Berxê kêrê bûye beran. Her hebî mamoste Cemîl. Bawerim helbestek Seydayê Cegerxwîn heye bi berx nabin beran? Belê. Dibê ma yek nabe beran wilo dibêje. Erê. Bawerim helbesta te weke bersivekê ye? Ev rastî di dema damezrandina Desteya Desteya Bilind a Kurdî de min avaya di wê demê dinivisand mixabin yanî hêviyek mezin bû ji bo wê wek hestekî pir xweş bi min re da çêkirin yanî yanî ji ber Partiyê Kurdî tev de bi hemû Heta wek milet yanî bandorekî pir mezin da çêkirin li kolana. Belê. Ê mixabin berdewam nekir yanî. Mixabin mamoste Cemîl em destpêkê bipirsin destpêka we û nivîsînê çawa bû û kengî bû? Rastî ez yanî wek ziman ez hinekî Ji xwe yanî kesê helbestvan taybet û wek em bêjin wek rewşenbîr yan jî wek wêjevan yanî em bêjin bi giştî û helbestvan taybet yanî ez dibêjim gerek û bi vî rengî yanî tim xwedî hestekî bilind e, xwedî hestekî kwîr e. Ji bo wê ev yanî ez pir biçûk bûm hîna yanî hîna ez derbasî refayekê nebûbûm li gund. Mamosta mamostê gund ji xwe ji gund bû. Mamostê dibistanê bû yanî dibistana me a Tilnayif. Rojê îna wilo wek bernameyekî çêkir rojê îna em yanî zarokê gund li camiyê ji xwe camiya me vala bû yanî ne mele jî tune bû. De zimanê Kurdî dida me. Doyê. Yanî wek tîp. Li mizgeftê. Yani mizgeftê. Ji ber çawa? Ji ber rewşa ewlehî. Yani heta di hundirê mizgeftê tu roja înê û tu zanî yanî heta tevgera em bêjin wek beşê ewlehî jî tune bû lê tirsek hebû yanî em bêjin em nebêjin. Rastî ji wê çaxê dûlo ew bi mir ma yanî. Hinek tîp ez fêr yanî ez pir biçûk bûm. Ama wek wek di hundirê min kurahiya min de ew ma yanî. Ji bo wê pêr pêr jî yanî heta ez giham asta wilo yanî wek mesela dibê karibim fêr bibim min xwe fêr kir ziman yanî wek xwe wek pirs wek yanî pirtûkek li cem kesekî heba dizan di wê demê de hinekî ev mesele yanî ev pirs pir zehmet bû. Lê wek nivisandin di destpêka şoreşê de rastî. Destpêka şoreşê de min dest pê kir. Belkî şoreş derfet bêtir bi dest xist ji bo Erê hemû ew ji kesên. xwe ev. Û wek zimanê kurdî ji xwe ji dibêje jî hîn ji temenê şeş salî li mizgeftê keseke zarokên gund hînî zimanê kurdî dikir. Çi kes bû ew? Wela ji gund bû, meriv bû yanî. Belê. Balkêşê demek ji şeş salî tu hînî zimanê kurdî bûye. Erê. Belê. Mamoste bêtir ji kê re tu yanî te xwend wek kurdî wek erebî? Wellahî wek destpêk Cegerxwîn pir xwend yanî Cegerxwîn wek destpêk min xwend yanî wek mamosteyê min î sereke Cegerxwîn bû. Belê. Û erebî min ji min pir ji Nîzar Qebanî xwend. Ez gelekî bi Nîzar bandor dibûm yanî. Û tu zanî yanî wekî din hebûn ema pirê wê yanî her du evê yekem yanî ê wek kurdî bandor li min kir û wek erebî jî Nîzar Qebanî bû. Him xwendin him bandorbûn ev her du nivîskar in. Belê. Belê. Kurdî û erebî. Ji bilî wan tu kes din hebû te ji wan xwend û bandorê te kir? Rastî dema niha yanî teban ne niha berî yanî wek mesela min got piştî şoreşê dest pê kir û hinekî azadî di meseleyê xwendinê û pirtûka û destxistina wan hat kirin Melayê Cizîrî min baş jêr xwendî yanî ew jî Melayê Cizîrî ji ber yanî çawa hinekî giran e. Belê. Yanî dibê mere baş ji ziman xwe bigîne, karibe ji hev derxe, karibe rehet bixwîne, karibe li ber keve. Belê. Ew jî bandorek pir li min kir dema dawî dî yanî. Melayê Cizîrî bi xwe bi xwe te xwe wilo hînî xwendina wê wan helbestan kir. Ji ber Melayê Cizîrî bi rastî gelek caran tê xwestin kesekî yanî wilo Bide ber mero ku çawa mero jê tê bigihêje, mero baş jê fêm bike. Melayê Cizîrî rastî pirtûkek Seyda Mehmûd Sebrî heye. Helbest yanî hinek helbestî wî şîrove dike û wek lêverekê bi zimanê kurdî ye. Yanî ne ne bi ê wek em bêjin bi Ew alîkar bû bi te re demek? Na, na bes bi kurdî bû yanî bi kurdî bû min xwend ez min baş baş jê sûd girt yanî. Piştî wê ê din jî ji min rehet bûn. Û ji xwe aneka ez herdem yanî elektronî li cem min e li ser mobaylê ez bi rengekî dubare ez dixwînim. Eger em bi Melayê Cizîrî dest pê bikin ê din wê rehet bin helbet. Ka em li vir rawestin û em li helbesteke din guhdar bikin. Helbestek din em vê carê em helbestek evînî mê bêjin ji ber me netewî got. Belê. Dixwazim helbestek evînî bêjim. Kerem bike. Ji min hez bik. Ji min hez bik, bibim şahê evînê, di destê min de şîn bên mûm û lala. Ji min hez bik delalê xem revînê, di vê sîngê de xem kom bûn ji sala. Dixwazin bo me tîrek naz diyarî, di dil rakin ji çav qewsê hilala. Ji biskên xwe, ji biskên xwe tenê takî bişînî, ji gulyazê belê pir bik peyala. Buhara tey ku herdem şîn li darî, dixwazim, dixwazim lê bibim nehtor û pala. Li ber darên te xweşkim xak û şînî, ji wan kaniyan vexwim kewser zelala. Ew biskên qer ku dîl girtîne zilmî, ji lay tiliyên te yên nazik û şala. Di her carê de qeydên xwe şikandin, li dêman kirine govend hol û hala. Ez jî herdem. Ez jî herdem ku vî wêneyî dibînim, divêm carek bi bisk bim yek di şala. Ne mehrûmê gezên dêmên gulavî, ne bim mehrûm ji bîna misk û xala. Stêrkên çav, stêrkên çav ji min wendar e rêzan, çira navêm ne pêwîstî şemala. Ji porê tsî, ji porê tsî hezar şev têne hûnan. Di wan ayat û razan de tecella. Di mabeyna Sefa Merwa bi cî bim, perestol im di mihraba te mela. Ger kurnûş bim, er kurnûş bim serî ranabe yek car, ji pûtgaha te dernayêm me mala. Ez jî canê buha qurbane bexşan, wekî mem kuştiyê zîna li bala. Di çavê çehl, di çavê çehl temen tev bo me kêlîk, ji dêmên geş gulan hev dim bi qefla. Bi rû şûr bim li meydanê me xisro, kefen zend bim mirin xwazim munala. Me xemzên raz kirin qasid ji lay dil, hezar rimbaz ketin rê da bi ala. Tu destgirtî ji bo min pir xesîsî, de carek min vexwînî deşt û bala. Rehbê. Sağ bî, spas. Bi rastî wêneyên tîr tê de hene. Yek ji wan wêneyan bala min kişand ji por 30,000 şev tên hûnan. Têne hûnan, erê. Ev qasî porê tarî bû. Rastî min got yanî ev bandora Melayê Cizîrî min bû. Yanî hinekî hinek peyvî wî hene. Çiqasî wilo yanî dema tu bilêv dike rast e em dibêjin yanî wek helbest giran ama dema tu dixwîne û tu Naverok û wate. Tu fêr dibe pir xweş e. Yanî tu çiqasî dixwîne tu têr nabî. Yanî wek Asoya fetk kaniyekê li ber me rû. Temam yanî wek kaniyekê tu jê têr ve naxwe. Belê. Ji bo wilo gotinên pir rehet in ema pir waten û kûr, pir rengê kurdî resen yanî. Belê. Dibe. Helbest çi yî mamoste Cemîl? Rastî em helbest li cem me yanî rewş e. Rewş. Rewş, rewşa ew rewşa ez jiyan dikim yanî. Ew rewşa ez jiyan dikim çi qeysî li ser min bandor dike. Yanî çi qeysî hestê min dilîze, çi qeysî bandorê li yanî heta li tevgera min î rojane dike, çi qeysî ez wek yanî ez çi bêjim wek hestê min çi qeysî zorê lê dike, kêfxweş dike, diêşîne. Wek fişareke li te tê kirin ku tu helbest bêjî. Belê. Fişara jiyanê li te, Tamam. fişara kêliyê li te ku encam helbest e. Yanî rewşekî yanî ez bêjim wek wek min got yanî wek dema me ew helbesta berxê bû beran. Belê. Ji wê damezrandina wê desteyê hat desteya bilind û rewşê wê hene yanî rewşa Efrînê heye, rewşa Serêkaniyê heye, rewşa giştî Rojava heye, rewşa miletê Kurd, rewşa min wek kesayet her dema tiştekî bandor li min dibe çi qwêsî ew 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 rewşa hanê bandora wê li ser min çi ye ez karibim ji bo wê bikim helbest ez çi qwêsî jê re hazir bim. Yanî da dibe demna rewşek derbas bijî dibij êşê ez nikaribim yanî dibe jî tiştek mir dernekevî yanî. Carna jê divê tu wê êşê hinkî derbas bike heya dikaribe wê êşê derbirîne bi riya helbestê. Mamoste Cemîl felsefeya we di nivîsîn û xwendin û şopandina helbestê çi ye? Rastî yanî ev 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 mijar di dema niha de pir yanî pirsekî pir hêjayî bê kirin yanî. Spas ji bo pirsa te. Spas xweş. Em tev dizanin yanî di rewşê şoreşa giştî de her tişt li hev dikeve. Yanî wa qelebalixekî di her astê çêdibe. Yanî heta di wastê civakê de, di warê em bêjin xwendinê, di warê jiyanê, di warê her tiştî de yanî. Ez bêjim ew jî ev bandor heta wek wêje jî lê hatî. Ji bo wê nerîna min gerek yanî wek me got yanî gerek tiştek hebe insan bi xwe yanî wek kesê nivîskar bi xwe xwe karibe biparêze. Yanî karibe çawa karibe ew xwe wek em bêjin teqyîm bikiye xwe binirxîne ka ka ez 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 çi astê de me. Heger nikaribe kesê derdora wî hevalê wî ama bi rengekî rast rast yanî ême yanî tiştê em hinekî. Pê wek yanî tiştek li cem me heye hinekî nizanim wek wek me ez ez ne baş dibînim. Yanî em rast rast ji hev re nabêjin yanî. Çima? Em hinekî çawa yanî yanî ez bêjim ez ji ji ez bêjim ji hevalê xwe re ya hevalê min newêrê ji min re bêje wê ji min bixeyide yanî ez naxwazim ez wek mesela dibê şiûrî wî bişkînim ya yanî gerek ev ev Em bendana em jê xelas bin yani. Gerek. Rastî li li Hesekê heya 2015 li Hesekê rûniştin. Yani em wilo heval hebûn grûpek me hebû. Yani ev destnivîsa a gimir hebû. Min çap kir, min hazir kir, min li wan bela kir. Yani şeş heft hebûn. Çend çend êvara em li hevdû rûniştin û me me nirxand yani. Xweş. Yani gelek helbest min rahiştêne min avêtin û heta ji bo wê min çap nekir yani. Belê. Yanî min dî hinek rexne hebûn dûra piştî wê ez jî xwe vegeriyam û hinekî min dew min da xwe min dî ne di wê astê de yanî. Belê. Fe ji bo wê min sekinand yanî. Belê. Cana cê ew kesê nivîskar helbestvan bi wek wêje bi giştî yanî. Dixwaze berhemekê derxe hema ez ber ne mijar ne mijara derxistina berhemekê mijar ev berhem çi xwesî cê xwe digire çi xwesî kare bigê xwîneran yanî. Çi qasî karibû wêjeya kurdî zengîn bike, wê tiştekî lê zêde bike yan na. Yan jî wê bibe Heta nerîna min berpirsyartiyekî yanî dibe sibe zarokê me ev wêje çawa bi têkeve nav destê wan wêja kurdî ev e yanî. Belê. Lê nerîna min tu biguherî yanî nerîna min dîrok yan jî wek yanî dîrok Ez dibêjim her kes mafê wî dide yanî ji bo wê. Belê. Ana em bala xwe dênê ev çend sal derbas bûn yanî. Melayê Cizîrî ma Melayê Cizîrî, Cegerxwîn ma Cegerxwîn. Yanî dema ti wek te got cê xwe bigire û bibe mîrata mîrateyek yanî bibe dîrokek wê bimîne. Yanî ew wê here ê sivik wê here ê gine cê xwe nagir wê derbas be. Wek nebû yanî. Ji bo wê nerîna min gerek yek pir li ser vê meseleyê bisekiniye. Çavdêrî yan jî em bêjin çavdêrî li ser vê meseleyê tune yî li ba me. Gelek berhem tên çapkirin. Bê nirxandin, bê şopandin, bê ku ta ew nivîskar ji kesekî em bêjin ji ziman fêm bike yan ji naverokê fêm bike piçekî hema bes lê binir. Berî ku tu çap bikî yanî. Anha yanî bihîst komîteyek heyî dîwana wêje vî karî rabe. Rastî karekî pir baş yanî ez nabêjim serê 100% be ama karek ji bo vê mijarê bê kirin wê pir baş bi yanî. Wê gavin baş bên avêtin wê hema her demekê pirtûkekî gîne di wê astê de dernekeve. Ew baş yanî. Belê helbet mamoste Cemîl em behsa şêwazê nivîsîna te ya helbestê bikin. Di bi kîjan şêwazê dinivîsînî? Li wek destpêk rastî min nûjen dinivisand û pêr pêr jî terazû jî hebûn. Belê. Lê niha tenê yanî ev heyê du sal zêde sê sal ez tenê terazû dinivisînim yanî min nûjen nemaz yanî naxwazim binivîsîm ji ber gelekî çawa yanî Em bêjin pîvanê gi tu li ser kar bike tune. Dibe tu ji xwe re pîvana çêke ema pîvanekî ne ne giştî ye. Ji ber ev rewşa mesela pirbûna çapkirinê dora Tamam yani ji ber vê ji ber ez ji bo ez xwe biparêzim hinekî ez ez ji wê reviyam yanî. Ji bo tu xwe biparêz ji wê nasnameya giştî ku ji Ji helbesta nûjen çêbûyî ku kî dirûtê helbesta çend gotina dinivîsîn û berhemekê çap dike. Heye ev yanî em bêjin nebêjin heye. Ez nabêjim nûjen jî nivîskarin bi astin baş de hene. Belê. Ema bi giştî yanî Bandorê li kesên din jî dikin. Lê dem dem wê karibe wan ji hev derxîn yanî kesên. Me got yanî dîrok Mamosta mijarên helbestê te bêtir çi mijar tu behs dikî tu dinivîsînî? Rastî mijarê evînî heye, mijarê netewî heye, mijarê hinekî heta wek mirovî hinkî nivisandiye. Mijarê rewşa kurdî nakokî heye. Yanî dikaribê ji ne min got li gorî rewşa agil bandorê li min dike. Rewşa giştî bandorê li te dike ku li ser çi mijarê tu helbesta xwe binivîsîne. Ev jî fişara derdor li nivîskar dike. Eger helbestek li gel mijarek taybet hebe tu bixwîne baş e. Rastî helbestek li ser Efrînê min nivîsand. Belê kerem bike. Ji ber ew jî pir bandor li min bû, ji ber ew dema karwanê gidiçûn, dema şerê Efrînê ez bi karwanekî diçûm, ez bêjim ê siya bû. Belê. Ji xwe wê çaxê em qesif jî bûn, yanî karwanê me em qesif bûn û em vegeriyan em aliyê Nibil û Zehra û Helebê yanî. Belê. Bû sibe em derbas bûn. Lê Efrîn min pir zû de Efrîn nedîtibû. Yanî Efrîn di dema di salê notî de carekê ez çûmê. Bavê min hinekî nexweş bû pişta wî yekî tib erebî çawa hebû em çûn. Yanî min pir ew nedît. Hîna wek gund yanî wek kar wek Amûdê bû çaxê. Lê dema ez vê carê çûm Hatibû guhertin. Çiqwêsî guhertinên mezin, çiqwêsî xweş, çiqwêsî yanî rastî ez pir bandor bû. Pê bandor bûm. Belê. Û koçberiya gilê çêbû jî bi rengê çêbû pir zehmet bû yanî pir giran bû. Ji bo wê me helbestek ser nivîsand. Kerem bike. Karwanekî bê ser û bin pişt da buhişt û cinnetê. Bê hest û vîn, can û rewan matmaye kêşê babetê. Hiş û rewan tevman li war, can mal silûg û mabetê. Hêsir wekî berf û mijê, qet nade gavan derfetê. Efrîn welleh birîn nalê. Efrîn welleh birîn nalê tenê seyran li wê bejna te tê. Dehlû zevî, keskî û geşt kanyên ji ava qudretê. Darê weşand zeytûn û pel, şax hişk dibûn reh kurm ketê. Ka kal û pîrên dest rehîm, xwediyên ji mêj yên haletê. Ka paleyên çalak û jîr, stran û govend pêk vetê. Zeytûn vemiştin zeyt û kîn, tanî bi teqînin xetê. Kaniyê bigînin nav ruha xaltîk li dê ap û metê. Hûrî li ser navê me ew, dîrok e û mîratetê. Kurmênc û şêrawa ji mêj, nîşaneya demxa metê. Can û rewan erzan me dan, çi bikin ku her tişt dij me tê? Çi bikin ku dinya bûye ya pîsan û bûn eliyê betê? Çi bikin ku rastî maye jar, bê pişt û hêz çû hisretê? Kurdo dijan girtin welat, rabin ji xewa xefletê. Kurdo de rab zenda vemal çek rak bi rûxîn dewletê tev bibne yek bes tekûtîş guhdar bikin vê şîretê başûr girêdin rojhilat binxet bigînin serxetê Kurdo de ra Kurdo de Kurdistan bibin carek bibin Eliyê Betê. Erebî mamoste Cemîl. Eger te Efrîn nedîta bi çav wê ev qasî hest tê de heba? Rastî ez bêjim na. Yanî heger heba jî belkî ne bi vê astê. Bi vî rengî ba. Kûrbûnê. Tu rola xwe dilîzî. Ji ber tu tiştexelî yanî wê roj wê wextê ku ez li wir bûm bi min tiştexelî ne te dî em qesif bûn îja pir tirsiyan yanî. Tê bîra min Carekê cam mir ştexilî min digot pişt min digot rewş derbas bi yanî em ê mala xwe bînin Efrînê. Efrîn xweş e hêvîdar in di zûtirîn dem Efrîna rengîn ji dagirkirinê rizgar be bi her wiha hemû xelkên me vegerin cih û warên xwe. Mamoste Cemîl bawer im em behsa helbest û stranê bikin Tu ev şêweyê jê dinivîsîne. Erê. Helbesta stranî. Rastî wek muzîk yanî ji destpêkê de salayekê peymangeh bûm. Yanî tim wek tiştek yanî carna tu bînî tiştek di sînga te de heyî, di hundirê te de heyî dixwazî dergef derxînî yanî bi rengekî ji renga Min pir ji ji muzîkê hez dikir yanî wek tembûr ba biziq ba yanî. Yanî min dît wek dema yek lê dixe wek rehet dibî yanî. Wilo ez hesiyam mirov ji êşna xelas dike yanî. Fe ji bo wê ez peymangeh dixwend sala yekê hema wiro yekser yanî pere li mir çêbûn biçû bisqe kirî rastî ma anî malê. Yanî yanî çima ez bêm yekser ji ber min berî wê nizanî bilê xist yanî ne dewre vekiribûn û ne tiştek yanî ji bo wê min îca min hema min lê xist û lê xist û lê xist heya ez fêr bûm yanî. Xwe bi xwe te fêrî. Erê wala. Taban carê hevalkî min hebû mesela min jê digot ev çawa lê dike ev çawa lê dike. Bez çawa yanî Dema tu stranekê di dua lê dixîne yanî ew perda a wextê gi mere yanî bi ser guhdarkirin yanî semaê mero lê dixe dibê hîn pir hestê mero di vê alî de yanî bilind bijî ji bo guhdarkirin yanî. Tu nas dike yanî ev perde çi awazê dide yanî çi lehnî dide a din çi yanî tu tu wiro fêr dibe ji Ew bi xwe bi xwe fêr dibî ji bi guhdarkirinê. Bi guhdarkirinê îca dikare tu xwe pêş dixi meseleyê. Huner jî dibe hevalek xweş li gel wêje li ba nivîskar. Erê, yanî ew jî yanî heta wek bandora wê gelekî li meselê muzîka di hundirê helbestê jî heye. Yanî nerîna min çi helbesta hebe gerek muzîkek wê hebe yanî. Belê. Dema tu dinere ew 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 ritmaya tê dişkest zeîfbûnekê dide helbestê yanî. Heta an û jen jî yanî. Belê. Li ser ritmekî taybet e, li ser terazûyek taybet e. Rast e ne di terazû de yî ama muzîkek di hundirê wê de heyî yanî. Li gorî wê Bandora wê band heta bandorê li kesê derdora xwe dike dema tê xwendin yani. Tezewuqa em bêjin ji hunerê bandora xwe dike di awaza a helbestê bi xwe jî yanî a giştî. Gelekî xweş. Mamoste Cemîl li gorî ez zanim tu helbestê xwe bi awaz dikî jî. Erê. Belê ev yek ji hezkirina strangotinê mamoste? Rastî wek yanî hinek rewş hene carê dibe jêr divê wek stran bi yanî. Mesela hinek stran ser serêkaniyê min çêkirin wek awaz û gotin û min stran jî yanî ji xwe re distrêm yanî wek tê bê nû yanî ev dema dawî di dema tê xwestin mesela wek yekîtî wek cihekî tê xwestin ez distrêm yanî. Lê min ji xwe re yanî wek ez ez pê rehet dibim ne min got yanî muzîk rehetîkê dide canê mirov yanî cana canê te êşekê digire êşekî giran bi bandorekî li ser kesayeta te dike Derûniya mirov dike. Ser derûniya insan jî dike. Ji bo wê yanî cana yanî cana dibîne ez meselen Belkî ez di di erebeyê de bim jî ez stranekê bêjim yanî heta gûro dibi stran pêr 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 dibi stran. Min jî mero helbestê xwe jî hafiz dike. Erê. Carna jî mero helbestvan belkî helbesta xwe dinivîsîn ji bîr dike yanî no ku hafiz dike. Ev yek heyî. Eger helbestek bi awaz hebe wisa weke qesîdebêjan tu bêjî fermo eger tu nebijî Tu karî helbesteke din bixwînî mamoste. Yanî tu dixwazî wek muzîk yanî ez bêjim wek bi muzîk. Awaz awaz yanî. Belê. Tamam. Rastî li ser Min stranek li ser buharê çêkiribû. Wek demsal? Wek demsal taban wek yani wek mijar yan jî wek kurahiya wê ji xwe rewşa Kurdî ye ew jî. Belê. Lê wek kak em biguherîne hinkî. Pirsgirêk ne mamosta. Dengê qaza jî xweş e. Ka buhar. Ka. Ka muzîk jî Merwan. Ev jî mehnekî stran da bû. Demos. Ka dema baran xunavî bê û bîne xweş buhar. Dûr biçin bahoz û dûman payizî ev hişkîdar. Ka dema beybûn û gul simbil ji xak hilbin bixar. Sal li me her dem buhar be qet neyên germî û sar. Kanî derbin ji deşt û çiyan mişt bibin çem û covar. Bilbil û şalûl bix bifîxin ji elendê ta êvar. Ajal û sewal biçêrin bê kalîn û maremar. Sal li me her dem buhar be. Qet neyên germî û sar. Bişkivin dar, çîçek û şînahî çêkin xweşnigar. Keç û xort tevde li kar bin, qet nemîne kes bêkar. Kul û derd di dil nemînin, pirsgirêk bin rasteçar. Sal li me her dem buhar be, qet neyên germî û sar. Em reha bin wek gelan û mil reha be ew ji bar. Em jî carek şad û geş bin, êdî bes zarî û jar. Al jî ho bin kesk û sor, rengê rojî li gund û şar. Sal li me her dem buhar be, qet neyê germî û sar. Erebî. Spas. Mamoste Cemîl pirsek heye gelek caran ez vê pirsê dikim. Çima li ba me hemû cureyên nivîsînê kêm in ji bilî helbestê pir in? Pir helbest. Rastî ez dibêjim hinekî rehetî heye. Yanî hinekî rehetî di nivîsandina helbestê de heye. Û taybet helbestan û jin. Yanî ji ber yanî esasen heger pîvanên wê henî jî tu dibînî pirê helbestvanê dinivîsin jî ez nabêm giştî lê pirê wan yanî pêk nayînin. Ji bo wê heta nerîna min zeyfatîk di asta helbestan û jên de heyî kurdî. Pîvan bêtir wek çi mamoste Cemîl? Pîvan yanî wek ez bêjim wek mijar. Naverok. Naveroka helbestê heta wek wêne, wek ritm û awazê helbestê, wek wate, wek cîgirtin yanî çiqasî cî digire. Derbaskirina cîgirtinan di helbest. Yanî bibirî wela yanî nexweş me re bêje. Yanî carna jê helbestek heye Tu poşman dibi tu guhdar dikî yanî tu çû bi semînerekê ew şevbihêrkekê tê xwendin yan jî cana yanî cana yanî carekê rastî çêbû ev mesele yanî piştî wê min got min got gerek yanî ez raba me bigota yanî ka tu çi dibêjî yanî yanî bera biba mijar yanî bera biba qelebalix jî yanî. Belê. Yanî gerek hinekî merov vê meseleyê wek mesela bê berevanîkê di ber wê dibike. Ji ber nerîna min pirsyariyekî yanî. Belê helbet. Berpirsyariyekî yanî. Sedem ji nivîskar e û ji derdor e? Yanî sedem esas me got sedem ji rewşa giştî şoreşê yanî me got di her derê de yanî heta di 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 giştî rewşa em tê de pîvan hatin guhertin. Di şoreşa de bi giştî yanî qelebalixek çêdibe wek dibêjin fewdak çêdibe yanî. Fe ji bo wê ev giha giha wêjeyê jî yanî giha Ji bo wê yanî komîte ne gil ser bisekine, komîte ne wek em bêjin yanî fermî. Meselê çapkirinê de û di meselê çiqwêsî ev helbest di kîjan astê de ye wê çap bibe ya na ew bandora wê heye. Belê. Wek te got derdor jî de bandora wê heye. Yanî nerîna min gerek Çapka ji kesên ku Ha ha yanî gerek dema hevalekî me yanî helbestek nivisand Heger ne di wê astê de be ez jêr bêjim yanî wela evaya gerek yanî li ser bisekine tu lê vegere yanî ez dikarim wî neêşînim bi rengekî ez wî neêşînim lama ez ez bigihînêm yanî. Em nebêjin rexnekirin em bêjin nirxandin. Nirxandin temam e. Vî mesele Rast. Mixabin. Em behsa rewşa helbestê li Rojavayê Kurdistanê tu çawa dinirxîni mamoste Cemîl em hîn behs dikin. Erê yanî rastî Yanî yanî wek helbest yan jî wek wêje kurdî giştî yanî ana tiştê me got rast e lê ema dibê em zanibin yanî hema hema ez karim bêjim temenê wêje Li Rojavayê Kurdistanê yanî dikaribê ji yanî ev salê şoreşê çawa çend salekî mirî hene yanî çend salekî tenê kesin hejmartî Tên jimartin. Divê di wê demê de yanî em bêjin navin xuyanî ne, navin naskirî ne. Lê her kesî nikarîbû bi rehetî wek ziman, wek nivîsandin, wek xwendin, wek azadiya hest yanî pir bandora wê heye. Azadiya tevgerê gitibik ji bo wê yanî belkî hinekî ev pirs Wek em bêjin bêmafiyek bi di heqê yanî em bêjin nivîskar û wêja Rojavayê Kurdistanê bi lê nayê wê wateya ca em jî bêtir ji asta wê daxin yanî. Belê. Li gor derfeta heyî gerek îca her kes li ser xwe bisekin, her kes li ser çi xwêsî dagirtî, çi xwêsî têrê dikê ya na û kar ji bo wê bibî yanî. Belê. Ji xwe Ez timî dibêjim gerek nivîskar xwe bi xwe yanî xwe binirxîn berî ku eger ev yek li ba nivîskar bi xwe tune be pirsgirêk yanî ew ê nikaribe li kesekî din guhdar bike. Mamoste Cemîl demek dirêj xwe tu helbestan dinivîsînî sedem çi ye ku berhemek te çapkirî tune yî? Ne min got yanî rastî ez hinekî yanî dikare bêjim min hazirî jêr kirin û wek elektronî wek destnivîsek jî min çap kir. Min û çend hevalê xwe li Hesekê me Belê. nirxand yanî. Min dî yanî hebûn yanî ez nabêjim hinek helbest hebûn pir jê xweş bûn hinek nirxandin me serrast kir hinek jî me rahiştê. Yanî rastî bi dilekî vekirî min li wan guhdarî kir û ez bi kêf bûm jî karîbûn wek mesela dibê li min guhdar bikin û çend dema xwe bidin min yanî. Belê. Ji bo wê min dît û dema dawî rastî ev çapkirina pir zêde yanî ez yanî çawa dibe ana dema tu dibêje filan yekîtî yan jî filan dezgeh wê pirtûkekê çap bike yanî. Yan jî semînerek heye emzekirina pirtûkekê. Yanî yanî wa wa tu dibihîze ew jî wek êdin be. Yanî tu jî dikevin nav wê wê hejmarê. Belê. Ji bo wê min dixwest hinekî ez giraniyê bidê me yanî. Ez karibim tiştekî gi gi hema hema hinekî bê xwendin yanî. Hinekî kesek pirsa wê bike, kesek daxwaza wê bike yanî. Belê gelekî giring li ba te asta ku tu pêşkêşî xwîneran Erê bike. rast e yanî nerîna min heta wek berpirsyarî jî tê xwestin yanî. Belê. Mamoste Cemîl ji xwe destnivîsek te heye ew naveroka wê çi helbest in mamoste? Wala ew jî ew jî li ser Li ser biratiyê wek Kurd, li ser evîniyê, li ser Jûr bi jûr in. Yanî pir beş tê hene. Tu xwe wek hunermend dibînî bêtir yan wek helbestvan? Rastî ez yanî heta niha jî cana yanî ez dibêjim jî yanî ez dibê Wek wek hunermend yanî yanî wê rojê di ahengekê de ne aheng bû semînerek bû me hinek stran gotin. Yanî wek hunermend min pêşkêş kirin min got na yanî ez hezkerê hunerê me yanî ez hezkerê stranê me. Ez ne hunermend im yanî em bêjin ne Wekî helbestvan. Stranê min ê îro belav bûyî tune. Belê. Lê heta wek helbestan jî helbestvan jî yanî ez hîna xwe nabînim helbestvan rastî yanî ez ne yanî ez bêjim wek mesela tewadueke yan na. Lê Yanî hîna pir ez dixwazim kengî ew ew dîwana ez dixwazim ez derxim û çap bû û çi qweysî bandora wê yan jî cihê xwe girt wê çaxê yanî ez dîsa jî ne ez ê bêjim yanî ez naxwazim yanî wê çi qweysî bandor bike wê xuya be yanî. Belê mamoste eger ez pirsekê bikim pirsa dawî ji xwe dema me jî nema Cemîl Dahir çiqasî dide helbesta xwe eger dikarim wekî rêjeyekî bêjî pileyekî ji sed. Rastî yanî heta yaw çi pirsek giran e. Rastî çawa ana ez nikarim vêya bikim. Çima ji ber yanî ez nikarim vêya bidim wek Yanî wek nimre yan jî wek hejmar ji ber yanî ne ez ne ez gerek guhdar bikim. Min visandiye. Gerek bê guhdarkirin û ji wê derê yanî wek min ji te re got çi xweysî tê bê xwestin çi xweysî bê yanî wek mesela dibê red fi'la a a Ev yek aynekî me vê bipirsiya. Xuya dike yanî asta helbesta me rû dema ku kesên derdor Em bêjin nerîna wan di helbesta me de çiqasî bandor dibin. Ew ew redfela derdor tê xuyanîkirin gelo helbesta min di çi astê de ye? Erê yanî ne ne min got yanî carna jî mana ev jî hinekî nexweşiya me ye yanî meselê em pir li hev ji hev re çepka didin yanî ew jî nerîna min tiştekî ne baş e yanî. Lê wek ast yanî dema dawî de ez dixwazim tiştekî wilo Yanî tiştekî baş derxim. Destpêkê de belkî hinekî kêmanî hebûn meselê em bêjin wek naverok wek yanî pîvanê helbestê. Lê ez ez yanî ana yanî carna salê giştî de belkî ez di helbesta derxim. Yanî ez ne naxwazim hema berhem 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 ama ez dixwazim naverok hinkî dagirtî be yanî. Belê. Gotinek dawî tu bixwazî bêjî kerem bik mamoste. Rastî ez spasiya we dikim berî giştî spasiya karmendê bi me re wek Bûyer FM ji bo bernameya we giştî rastî hêjayî ji bo wêje tiştekî wilo hebe pir baş e. Spas ji bo te mamoste. Dixwazim dîsa bêjim yanî komîte Komîteyek hebe karibe li ser helbesta taybet bisekine, tiştekî di astek baş de derkeve wê pir baş be. Helbest taybet û pirtûk bi giştî bi hemû cureyên xwe ji xwe dema me bi dawî bû berî ez ê xatir ji guhdar û wînerên xwe bixwazim lê ez dibînim li pêşiya te helbestek bi zimanê erebî heye. Tu dikarî perçeyekê jê bixwîne û di pey re helbesta bi zimanê kurdî tu temam bike. Belê guhdar û bînerên me bi vî awayî xeleka me ji bernameya Şevhest li gel min Şev Hesen bi dawî bû. Ta sêşema bê û xelekek nû ji bernameya Şevhest her baş bin û bextewar bin bi xatirê we. Tebbet yeda Ebî Lehebin we teb. Ela tebbet eyadîkum we ma zenbu Ebî Lehebin fî behrî measîkum. We haşa en uatibekum huna erthî hezîmetekum fe entum edna min etebî we min ne'lî we min xutabî. أردت نعتكم بالسوء حروف السوء قد دمعت وثارت كل حروف الجر والجزم والنصب والعلة وكل حروفي اتحدت وصارت تهتف هذرين قتلتم وردتي الأجمل فثارت كل جنان الأرض تبيد حقدكم عطرا ملكتي زينت كل الشاشات وكل الملتقيات تقدسها وترثيكم وأمي تقول ويحكم وردتي تقتلها طلقة فلما كل حقدكم وكانت أينما حلت الحمام البيض يسبقها. وورود سلام تنثرها قتلتم وردتي الأجمل فسوريا ومستقبل ألا تبت أياديكم ألا تبت أياديكم. Her hebî eger helbesa helbeseke Kurd bi Kurdî hebit tu bixwazî bêjî. Kurd Kurdî zehmet. Kerem bike. Yarê te dil kirbû bela Çavêt belek dabûne ser Mîna Huseynê Kerbela Rimbaz bi tundî dane der Xweziya bi şûrên wan mela. Êrîş me kir mîna teter, talan kirin mal û kela. Hêsîr li bal wan 100 nefer. Dil û ceger yên dest bela, bêhêz ketin qeyd û çeper. Qet min nexwendî rûpela. Kuştî dibî şeydê kujer. Şevreşsiya girtin mila, heyvê ji nav wan daye der. Şewqa stêrkên nav kila, birbû ji min nûr û beser. Gorî dikim sewm û sala, şevkê li gel wê bêm seher. Wan reşsiya bi dest û tila, şehkim ji wan misk tête der. Noq bim di derya çav bela, winda bibim nav sîng û ber. Yek yek biçînim sorgula, serxweş kevim hiş bê me der. Dîlber koçav da ber kila, agir di dada da me ber. Kenê te hat nava dila, şoreş li dar xist dor û der. Kengî werî rakî kula, dûrxî ji dil êş û keder. Xwezî ji xwe da can ku hila, dil gel te bî çav û ceger. Her hebî.